Dubare silav û rêz bo hemî guhdar û şopînerên Bûyer FM. Em hevpeyvîna xwe yan beşê xwe yê hevpeyvînî ji bernameya Gulava Sibehê dest pê dikin. Wekî me da diyarkirin jî destpêkê Şaredariya Qamişloyê di riya biryarnameyekê de nirxê yekempêrî li Qamişloyê bi 4000 wereqeyê Sûrê destnîşan kiriye. Bo em zêdetir sedemên vê biryarê nas bikin li gel Ofîsa Jenetoran ya girêdayî Şaredariya Qamişloyê ku birêz Mehmûd Bekir hevserokê ofîsê dê li stûdyoyê ji xwe li gel me be bi xêr hatî roj baş. Gelek spas bo amadebûna we. Destpêkê birêz Mehmûd bipirsin sedema bilindkirin û buhakirina nirxê empêran çi bû? Gelo li ser daxwaziya xwediyên jenetoran bû? Te dî mesela ku Bilindbûna empêra teban berçav be derbas kir. Li gor biryarê ku me stendin û li gor civîna ku me em û nehê bevdû rûniştin wek mekteba malîdata û nehê teban gazinên xwedî malîdata hebûn ji bo mesela esara û seher kêm e mesela û anîbûn ser ziman û berê zeyt meselen Zeyta wan bi 250 dolarî bû lê ana bûyî bi 650 dolarî. Mesela got te dîn û jenetor xera dibin dibêjin û ji ber mazotê yê. Me seerek muhedde danî te dî 4000 taban ji ji bo xatirê xwediyê molîdata ji wek bê û ji bo milet jî razî bibe. Eme mesela me tedî evaya bû. Yani li ser daxwazî xwediyên jenetoran ku ew jî gazinan dikin ji buhabûna alavên sînayê em karin bibêjin. Berê. Gelek jenetor zêde distînin. Tevlî vê biryarê em bibêjin gelek hebûn bi 4500 lîreyê Sûrî li ser yek empêriyê hetanî giha 5000an. Hûn çawa vê mijarê dişopînin? Taban şopandina me heye wek teba molîdata em derdikevin şopandinê ne gava gilî û gazin hebin ji mileta û ji komîna em ji wan dibêjin û qaxetkê ji komînê bînin dirin nehê jî xitim dikin em dirin dişopînin li gora wê jî me bilyarin danîn di bendê xwe nî ê molîdata de kesê ku 4.5 stendibi jî Wê li wan vegerîne. Me gotî divê hûn li wan vegerînin. Kesê ku pênc ten dibe jî me di qanûna xwe danî di di civîna xwe de wê milyonek xeramet e. Ava ya tê me li biryar dabû. Baş e, saetên elktrîkê jî kêm didin. Em dibêjin ne tenê heşt saet wekî ji xwe we di biryarê jî diyar kiribû divê heşt saet li gorî biryarê be. Lê Xwediyê jenetoran pabendî vê yekê nabin. Car caran nagihêje heşt saetan saetên ku didin ji jenetor. Mesela ku me danîbû te dî heşt saet e, me gotî heşt saet e. Kesin hene neh saet didin, hinek hene 12 saet jî didin. Lê wek biryar me hedidandî saet saeta mesela empêrê empêr bi 4000 ye û heşt saet me hedidandiye. Lê em bêjin Wek mesela tawîdê, mesela tawîdê te dî me di bendê xwe de me dananî mesela tawîdê û em biewidînin. Ji ber ku gava ana ez jî dibêjim kareba reîsî gotê, em rastî dibêjin em giş diqulipîn ser kareba reîsî. Belê. E. Ji ber xurttir e em dikarin bêjin û xwediyê jenetor jî ji xwe jenetor vedimrîne di wê çaxê de. Him wek bêjim mer jî baş e, wek jenetor jî direyîhe. Û him jî te dî wek bê tawîd berê be li biryara xwe dabû berî fetrakê ji bo tawîdê lê ana divê biryara xwe de me te tawîd dananiye ev mesela me evaya yê te dî. Havîna îsal birêz Mehmûd gelek jenetor bi mehan rawestiyan û rahiştin jenetoran gihayî vê astê ji xwe re ji binî di rahiştin jenetor û gelek mal ji elektrîkê ji xwe bê par man û belkû ta niha jî bê jenetor mane. We çawa ev mijar şopand, we çi biryar stendin derheqê van kesa de heger hûn ji me re bibêjin. Te dî mesela ku raştina molda jî teban mesela molda me di bendê xwe danî, di bendê xwe de mesela ku rajî molîda ta jî me qet qebûl nekiriye. Şirûtên me hene, şirûtê me jî ku di xîlalê du meha de bedîlikî ji xwe re bibîne. Lê hecetê wan dibêjin dibên û mesela zeytê biha bûyî, bûyî şertê miştergo jî dibê bûyî 650 dolar. Mesela mazotê, mesela etlê dibê, dibê nema ji be tê. Hinek jê dibê teslîha wê digê 8 milyon û 9 milyon. 7 milyon ji me nayê ku em biselehînin. Ev mesela wan avaya ye. Yanî me biryar dayîn û çê nabe rajî mewlid ille bedîlik jêr hebe. Û tiştên din jî hene teban em cana dirin komîna jî teban em nabê komîn giş yanî mînekek jê em li Hilêliyê bû. Em çûn ji bo xatirê mesela mewlid cî nayê heddandin cana cîn piştî got Salehîn vedigere nefsa wî cî qebûl nakin. Aciziya jê dikin dibê çêna bideynin vê de. Ê bi selame evaya yê hinek jê tê ra mesela ku racin welid evaya yê hecetê wan dibê zeyt e, mazota na baş e, sînaa dibê ino qit'a bihan e, qit'a peyda nabe ez nema karim, taqeta min û evaya yê zêdî vê taqetê ez nema karim. Hinek jê nema dihênin ku deynin mewqeyê ku ew mewqeyê ku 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 dihedidînin ya cê ku lê vegere jenetor vegere cê xwe nîberê nahêlin. Mesela raşt nê eva ya yê. Dema xirabûn çêdibû niha jê hene em bibêjin ew têkiliyê li gel we dikin xwediyên jenetoran ji ber gelek jenetor bi mehan bi heftiyan rawestî dimînin bi sedema ku xirab bûyî hûn çawa dişopînin vê mijarê. Taban gava gilî û gazin hebe gotên qal dikin û bi roja dikeve em wek mekteba molîdata em şopandina wê dikin bê ka li sîna li ku ye, çawa bûye, çilo bûye, sebeba texîra wê çi ye, çima axîrê heta neka. Yên şopandina me heye em li sînaa bê li cem kê ye û çilo diselehînin bi gelo qita peyde bûne, peyde nebûne. Ev tiştên wilo jî hene. Hev em em karin bibêjin komîteyên we rojane hene ku muraqebe dikin çavdêriya van molidan dikin yan cewlatên we heftane ne isbuî hene ku digerin ka çi rewşa wan e gazinên wan hene yan na. Ne tedî ana mişter jî got min got gazinê gava gotên ji me re di riya komînar tê gava tê ku gazinê dikin em dixwazin tişkî resmî ye em Derketina gom derdikevin cewlatê xwe tişkî resmî ye. Cewlatên hene em rojane derdikevin cewlatên me hene em şeş kes in di mekteba me molîdata de. Em derdikevin cewlata cewlatê me hene li ser molîdata giştî li ser gil û gazniyên ku milet dikin. Li çûna molîdata gava ku dirisîna em dirin dişopînin. Yanî tensîqa we bi giştî li gel komînan û hûn û komînê ji hev agehdar. Belê belê. Em vê jî bipirsin birêz Mehmûd xwediyên jenatoran di dema ku xirabûn çêdibe ji xwe tê çaksazkirin dema ku teslîh dibe pereyên wan çaksazkirina wan jenatoran ji hemwelatiyan digire yan ji muşterikên wê jenatorê digire hûn çawa vê yekê dişopînin niha jê henî yan na? Taban gava ku mesela xirakirinê gava ku xira dibe ew jî di riya komîna tensîqa wan tensîqa gel milet û tensîqa komînê dîsa em divê ji digerin komînê û tensîqa xwedê cenetora heye di nav hevdû de ku wek alîkarîkê pêr bikin Ino xwediyê mewlid tê carna dibêje dibê nema ji min tê ez nikarim biselehînim perê min nemane wezayê min nasamehîne ku ez bisel lê wek alîkarî carna bi xwediyê mewlidar dikin. Taban evaya bi tensîq wê bi komînê re bi. Ne ku xwediyê cenetora bi xwe her ser kêfa xwe meselen ji welatiya bistîne bê wela ez ê mewlidê xwe biselehînim na ne ji heqê wî ye. Ev divê tensîq di neqaba wî û gelê wî de be. Kesê ku muşterîkînê li cem wî û di riya komînê re de bi ku alîkarîkê pêr bikin, karibin, karibin, nikaribin, ew mecbûr e ku mewlidê xwe biselehîne. Em ji we re yan ji vê xalê ji we bipirsin. We di biryarê ji xwe aniye ziman ne ku xwediyê jenetor dema ku jenetorê xwe bi giştî rajê dê divê ku wê şebekeya elektrîkê bihêle. Gelek jenetor belkî pabendî vê xalê nabin. Hûn ji me re vê xalê şîrove bikin. Mesela şebekeyê şebeke tedî gava ku milet ewla gava ku molid tînin taban îştîraka ji milet distîne ji heqê milet e ku ew şebeke ji wan re bimîne. Belê. Ji ber ku gava ku bedîlê wî jenetorî bê taban ew şebeke cahiz be. Lê gava Xwedê ku molid ku bi hemû şebeka vir rabû, mesrûfa wî giş kamil da, ji heqê wî ku ew ku raj molidê xwe bedîlik têkevê, wê raj wan qatê xwe, em ê bêjin elbê xwe, keblê xwe. Lê ê gel gava ku miletê me ku îştîrak dibin di wê îştîraka wê de. Ji heqê gel e ku ew keblê han û ew qat'ê wan û hemû tiştê wan li cihê xwe nî bimîne wek berê û molîdkî di ku têkev şûna wî de hazir be. Me li gelek ciya wilo kiriye. Yanî me li Qenat Suwês wilo kiriye, me li Hêlêciyê wilo kiriye, me li Kornîş wilo kir. Ji ber ku ji heqê gel e. Wan îştîrakê xwe dayî. Behsa muxalefeyan, cezayan bikin. Dema ku ev kesên ku ji xwe li gorî vê biryara ku nû derketiye tev negerin, hûn ê çi derheqê wan kesan de? Me li derheqê wan de li gor qanûna ku me danî, teban me danî milyon leyre sûrî wê ceza li wan keve. Li gor qanûna me daxistiye heşt saet em pêr bi çar hezara ye. Tedî zêdî wilo di qanûna me de çênabe. Me li biryar wilo daye. Inu 4000 e. Kesê got tê tedî 4500 û 5000 a distîne. Gava ku gilî û gazin tên em derdikevin, em dişopînin. Em mewilî wek inzarê didêne. Derba dua jî em dîse gava ku me dî wilo kir em dîs inzarê dîne em dişînin dûwî mekteba me nî a molîdata em li wê dem pê rûdinên. Em vî tiştî qebûl nakin. Gelê me ji ber ku gelê me gelekî teebî ye. Yanî êşa milet em bêjin miletê me miletê me êjan o. Miletkî teebî ye. Miletkî tim tefkîr miletê ji xwe yanî mutetelebatê milet ku kariba wî hebe avayî hebe Miletê me gelkî hêjayî ne. Em piçekî behsa têkiliya we yan tensîqa we li gel xwediyê jenatoran, li gel xwediyê molda bikin bi çi rengî, daxwaziyên wan çi ne? Hûn civînan rojane li gel wan dar dixînin yan çawa ye? Teban her fetrakê fetrakê em dişînin di wan û bi wan û tên daxwaziyên wan in û bi wan re nawefe. Etal çêdibin. Nengom kişter gor li sînaha dibê qita biha ne. Dibê zeyta me biha be. Ew mesela wan yanî meselakî jî ew giş girêdayî mesela zeytê û mesela sînaha ye û dibê ev etlê me giş ji mazotê ye. Ev etlê min yek teşî got çêdibe ji mazotê ye. Daxwaziyê wan hene. Dibê dibê ka karibin wek alîkarîkê bi me re bikin wek mekteba Welîdata jî nû qerar bikin 4.5 me ti qerara wilo 4.5 nedayî. Qerara ku me dayiye çar e. Em bi hêvînî jî ku vana her kes li gor vê qerarê bimeşe. Ji ber ku tedî min got jî her kes jê nayê meselen çar û nîva bide û pênca bide. Hinek hene em cana dirin cîna dibê wela karibe hebe jî em ê pênca jî bidin. Temam xem nakim ez beram deh heb pênca bidin pênc hezara bidin. Lê li beramberî wê kesekî hejar heye, kesekî feqîr heye, xizan heye nikare ku bide. Însanên feqîr hene, însanên nikarin, însanên bi rojane dişixulin, însanên amil in. Kesin hene wek bê Eyd el Amîla ye bi rojane dişixulin rojê xwe bişî gava bê ku wan rojê xwe gişî li heqê em pêra jî bide mişkilak yanî. Belê. Birêz Mehmûd vê jî ji we pirsin hejmara jenatoran bi giştî yên ku li cem we tomarkirî ne çend in li Qamişloyê? Li cem me li gor tomarkirî 230 jenator in li tevayî Qamişlo. Belê. Em gelek bibêjin gelek spas ji xwe di dawiyê de ji bo te Birêz Mehmûd peyama we û gotina we yê dawî hûn dixwazin çi bibêjin? Peyama min ê dawî em em bi hêvî ne ku ku em û wek bê mekteba molîdata û gel û xwedê me tensîqek di deqeba me de hebe. Taban ji aliyê mesela cenetora jî û ji aliyê hemî tiştî de nedîsim ji te re got. Me got gelê me gelek gelekî feqîr e. Gelekî hêja yî wela yanî felen kesin hene cihê rêz û hermetê ne. Lê hêvîk me jî tê dî ku me got me got ji xwedî molîdata heye ku karibin heta ji wan bên ku bi vî gelî re teawniyê bikin. Her kes bene tê me got me got nikare wî meblexê ku han bide. Gelek tişt me ber çav ji derbas kirî. Ev hêviya me ev e. Belê. Gelek spas birêz Mehmûd Bekir ku hevserokê Ofîsa Jenetoran li Şaredariya Qamişloyê bo amadebûna we jî gelek spas. Guhdarên me piştî vê navberê li bendî me bin.